Belê ev der Eşrefiyê. Eşrefiyê tarek ji tarê Helebê yê Kurd neşîne. Mêvanê xeleka min îro hunermend Behrî Bavê Ciwan e. Ka em bi hev re herin mala Behrî. Fermo. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em gera xwe berdewam dikin li tara Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Heleb, Şehba. Îro em li Eşrefiyê ne. Spas ji bo çand û hunera Cemîl Horo ku mêvana ji me re amade dike. Îro mêvanê ku ji me re amade kiriye Behrî Bavê Ciwan e. Ez naxwazim pir ser Behrî biaxivim. Ez dixwazim sohbeta xwe pêr dewam bikim gelo Behrî kî ye, kengî bi dest hunerê kiriye, ji hunermendên resen yê Efrînê bi kêr dayî stendiyê, kî dîtiyê, jiyana wî malbatî çawa derbas be, jiyana xwe yê aborî bi çi rengî derbas dike. Bavê Ciwan tu bi xêr hatî. Sax be ser çav be. Bavê Ciwan ez destpêkê ji xwe berî em têkevin qeydê de te got min zû di dev ji hunerê qeriya bû demek nêzîk de ez lê vegeriyam. Bavê Ciwan kengî dest bi karê hunerê kiriye? Bi Xwedê ez zarok bûm. Ke xwişka min û kurê apê min diçûn medresê. Neşîdê wan min hifz kiribû. Neşîd ne wek stranan e. Belê. Me giş eya nediçû medresê. Belê. Lê piştre min stranê zaroka min stran yanî di dawetê min gundê di me der. Piştre ma Efrînê min û balkî min Silav û Rêz Mistefa Barê ji wî re me komek ava kir bes berdewam nekir. Piştre ez çûm eskeriyê. Li eskeriyê ez bi şeklekî resmî ez ketim koma Kawa du salan min tê de Xebat û hunerî kir û pişt re hatin Helebê ez derdiketim navê Koma Armanc bes ez ne ez yanî endamekî resmî bûm tê de. Ez û bavê Selah rehmetî rehma Xwedê lê bê û birê wî Ednan û Selah grûpek me hebû em derdiketin seyrangeha li Newroza li cejnê di kar kira. Me karê xwe hana derbas kir û ji 20 sala de jî min yanî dev behs bi dev jê berda bû ji hunerê. Sedem çi bû yanî çi sebeb bû? Sedem debara jiyanê çetin bû yanî ez diçûm Libnanê dişixulîm. Pişt re ez li matxaneyê dişixulîm. Karê matxane jî çetin e, dewam dirêj e û etla jî tûk tune ne. Li cem Helebî marûf in. Şewbeyê dişixulin, xortê dişixulin, di matxaneyê zanin. Ê bi zorê me îdare dikir ge ez û bavê Selah em karin yek grûva hazir bin nav re me derketina Newroza û cejna karkira û seyranga. Ê ku me armanc yanî ez ne edokê resmî bes ez tim derdiketim navê armanc Newrozê de re. Yanî Bavê Selah ji xwe me bihên piştî em strankê ji te guhdar bikin, ez dixwazim dûdirêj tu li ser jiyana xwe bi Bavê Selah re ew bike. Tu ji kîjan gundî yî ji? Ez ji Rûyto me. Di merhala me dixwend de fetra senewî de digotin Behriya Rûyto. Yanî ez pir nas dikirî me bi navê gund, bi navê Behriya Rûyto. Belê. Ana berî em bên cem te mamoste Şerîf taybetî gundê we ji min got. Got ew zimanekî wan î taybet heye. Welleh heye erê pê dem dikin hîn kal pêrê me dem dikirin pê bes navê jî niha pê dem nake yanî. Te jî deyn dikir pê? Me zanî bes çîşkê me ji bîr kirî niha. Herfa zi dikin her herfekê tîpekê herfa zi dikinê ew her di herfa zi heseb hacê yanî û dem dikin. Yanî ana nimûne tu bêje Rojava TV bi xêr hatî tê çawa bêje? Rojoz Ava TV bi zi xêzê raza tizî. Çawa? Cardî cardî. Rojoz Ava tizî bi zi xêzê raza tizî. Ana ew gihîştime got zimankî taybet ê gundê we heye û hevjîna te jî kê zimankî wan taybet heye bêtir tîp. Ew jî tîpa kê dikin herfa bes pîraka min li ew ê li gund rûneniştine tabqa rûniştine. Ew çawa diaxivin? Ew adî wek me diaxivin bes li gund rûneniştine gundê wan herfa kê dikin. Çawa yê? Meselen dibê ke tu çawa yê, ke tê here, ke tê were bê tim dem dikin. Ev her du gund li Efrînê ev taybetiyê wan e. Eva li Robarliqê ye, nêzîkî Helebê. Ê me jî dûr em em girêdayî navçeya Webatan in. Ana dema hûn gihiştin hev tu hevjîna xwe. Tu bi vî zimanî diaxivî ew zê çawa ji hevdu fêm dike? Na wele Xwedê me her du ziman ji bîr kiriye. Xweda ziman ji bîr kir. Zimankî taybet bo çêbû. De baş e em strankê ji te guhdar bikin? Ez ê stranek Mamoste Ednan Biyan bêjim, Narînê. Tamam. Awazê Ednan Biyan ne û gotin jî yê Perîşan in. Silav û rêzê me ji mamoste Ednan Biyan re. Mamosteyê me Ednan Biyan. Silav û rêzê me jî ji wan re li ku bin. Narînê lê narînê her sibe min bibînê min li hember xwe dêşînê. Narînê lê narînê her sibe min dibînê Dil hember xwe dêşînê Weke boka deng bedew li ser xanîka dixwînê Weke boka deng bedew li ser xanîka dixwînê Narînê lê narînê her sibe min dibînê Min hember xwe dêşînê lê narînê Narînê lê narînê her sibe min dibînê Min hember xwe dêşînê lê narînê. Narînê lê narînê esmerê xwîn şêrînê bi bazinê dizêrînê. Narînê lê narînê esmerê xwîn şêrînê bi bazinê dizêrînê. Keser bi min radilê xwe li serî min dibînê. Keser bi min radilê xwe li ser min dibînê. Narînê lê narînê esmerê xwîn şêrînê bi bazinê dizêrînê lê narînê. Narînê lê narînê her sibe min dibînê min hember xwe dêşînê lê narînê. Narîn bûka xanima çîçeka lav germa. Şûka li dûra çema Narîn bûka xanima Çîçeka lav genima Şûka li dûra çema Dengî te xweş û zîz e Ji dila dibe xema Dengî te xweş û zîz e Ji dila dibe xema Narîn bûka xanima Çîçekan me bi genima Çûka li dûra çema lê narînê Narînê lê narînê Her sibe min dibînê Min li hember xwe dêşînê Narînê lê narînê Her sibe min dibînê Min li hember xwe dêşînê lê narînê. Bavê ciwan jiyana te li malê. Ana hemû huner li malê de astengiya dikişîne. Yanî gelek ji wan tu dibîne hevjîna wan ji hunerê hez nake nimûne em bêjin. Yan jî ji bo gelek tiştê di naxwaze hevjînê wê na hunermend be. Jiyana te li malê çawa ye? Tu û hevjîna xwe û zarokê xwe. Bi Xwedê jiyana min pir baş e elhamdulillah. Hevjîna min jî ji hunerê hez dike. Keça min jî dê amûra gîtarê. Aha. Û kurê min jî ciwan dengê wî xweş e. Bes niha li derve ye. Elhamdulillah astengî pir tune ne bes derdorî me yanî Helebînê pir. Em nikarin serbest bistîrin dengî xwe rakin me ra yanî qedrê cîranliqiyê dikî me ra şikere. Rast e ez ser. Yanî nimûne em bêjin tu li malê yî. Ti carî hevjîna te ji te re gotî de ka hera wê sazê yan wê ewdê û ji me re strankê bêje em guhdar bikin. Erê tima dibe ya. Her carê kar nema meselen keça min bekaloriyas e tehdîrî ye. Ew jî mamoste ye pîreka mamoste Fransî ye. Lê kar karê xelas kin dibêj me re çikê bistirê kar tikê tembûrê xwe wekî dibê xem û xiyalê xwe em birevîn Efrînê me dibîn. Ti carî te rexne kirî di strana de? Yanî em bên te stranek got te neşas kir yan te gotin şaş kir yan jî em bêjin te stranek ê herema Efrînê got û te nerast got ew meqamê wêna. Ti carî wilo ji te dibêjin nimûne ve ev strana te te kêmanî tê hey gerek tu wa bikî yan jî tu wa bikî yan tu bi rengekî dibêjî. Carna wa dibêjî erê mesela stran nexweş e ev xweş e guhê zanê yanî. Yanî ew karê muzîkî pir nekirî. Nekirî. Ê te dî mesele karê muzîkê ne yanî dema mirov ji muzîkê hez dike ne şert e ku divê mere saz xwe bistirê na yanî guhê mirov e. Guh e, zanê ew guh çiqas tişta Yanî cara dibêjî mesela stran dengî te nehatiye ya we nehatiye gerek tu vê bistirê yanî heye mesela. Te got keçika te amûra gîtarê ye lê dide. Ana ew jî muzîkê fêm dike. Tu wê çawa li hevdû dikin? Ti carî tu nerînê wê distîne, ew nerînê te distîne. Yanî mebesta min çî di vir de? Tu mirovekî bêtir bi herema xwe ve girêdayî. Tu stranê Efrînê dibêjî yan jî kê tu ê heremê Kurda tevan dibêjî. Gîtar jî kê bi rastî jî dema gîtar lê dikeve hinkî dûrî hunera Kurdî ye. Yanî hûn çawa li hevdû dikin di nerînê muzîkê de? Bi rastî gîtar yanî piraniyê wê kor tê îstîmal kirin. Ha yanî ew gîtara spanyolî lê dide. Spanyolî wek wek û koras yanî. Ritim. Wekî din bi şekil am alet gişt rind in. Ama azifê wê zîrek bê, oste bê, alet gişt yanî baş tên bikarîn. Bes hinek hene mesela gîtarê fêm nekirin. Ez pir kûr nakim, yanî ez zû têkem şaşbûna. Di gîtar de gîtar xerbî ye, zanî aletê xerbî. Rast e. Mesela rib zemen tê tune ye. Eva azif merek azim tek mekin lê kane derxînî. Ez em tu mekin lê ka derxînî lê ew. Li vir de çikê pirsgirêk çêdibin. Ew li zarek yanî miletî me pir digirê wê merhelê hinek qut dikin hinek diskin. Yanî li gor nerîna te gîtar derbasî strana kurdî bibe bi rengekî esasî yanî bi rengekî alîkar be. Alîkar, alîkar. Esasî tembûr cem Efrînê. Tembûr e, zirne ye, ji xwe pîk e. Bes text şerq em dibêjin mesela aletek gî be mesela qanûn be, ûd be, tembûr be ewa tiştekî pir baş e. Gîtar vera alîkar be pir baş e. Ti carî di malê te rahiştî saza xwe ew ê jî gîtar bi te rahiştî lê dayî? Erê ya tim me rahiştî. Bes niha merhela dirasê bekalorya tehdîr dike. Tiştekî wextê wê teng e. Wextê wê teng e. Pir xweş bû ana ew jî bi te re ba, diçe çandê. Ka em tişkî di guhdar bikin işte, bes ez dixwazim rengekî Efrînê be. Yanî stranek folklorê Efrînê be. Ana nimûne te ev stra rast e, rengê Efrînê yî, lê dema tu distrê ez pê nahesim. Yanî ew hestê Efrînî negihiştin min. Ez dixwazim tişkî ku hestê Efrînê tê hebe. Hestê Efrînê. Edîlê guhayê dilê min dîne. Lê anê vê sibê min balê xwe danê çend sîwarê li ber konê mala bavê min têne dîne. Erê nav nîşanê sîwarê me Kurda bêlîne li bajarê Stenbîlê îmzeye li ber navê wan a lê ketîne ev sîwara kîna û nekîne Erê egît û maxulê me Kurda rind gerîne heylo lahîlo lahîlo Lê anê yek ji wan sîwara Evdalê Îsê ye yek Zor Mistefa Axa ye yek Mistê Hicêz e yek Bilalê Birme. Leone ji wan sîwara yek jê Emer Axa ye Şerqî ye, yek jê Evdê Şerqî ye bi yasa Şêxê Mezin Şerfedîn e. Erê li dawiya sîwara Eyşa Walî ya qîza bûy begê eşîra dinayê dayika Dewrêş û Sedîn e. Rakirî rimikij sêm û firka û danzdeh kabika. Erê kwînê rimê wana li erdê li berê rimê wana ber felek û ezmana diçîne heyla la heylo la heylo. Lahilo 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 lo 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 Wa beşera dilê min a bîka siwara la weylo la weylo. Edîlê bi dengekî bang kir got delal te jînê la sîwara heya bînê Lê ya dekî saxiya delêl bimigînê wezê pê dimê va kehêlê va meînê bila xan û zîna li ser dînê li cem û lîwana li dêvxînê bibê ber kevrî bînek û bînek daşê kevrî dizgînê sîwar bê li meqamî xane û zînê. Sîwar bê li meqamî xanê û zînê Lê yadê xaber dê deşta wêran şehra şewitî li ber çemê Hewîkê li delavî dagerînê Di pêra pêra li kepezakî kan û mila li taximî şêxan û qeregê çiya heyanî girê Amûdê bila sêriwa û sêşeva bibe hûnê Heyla lahîlo lohîlo. Lê yadê beht û qirarê Rebî alemê bila pê xez û talana vegerînê û çilpikî xwe yê lê nebînê. Lê yadê kî saxiya delêl bimigînê erê ez ê pê dimê alişî vêrişa bajarî me yî Mêrdînê. Lê yadê kî saxiya delêl bimigînê wez ê pê dimê berî hevcûta li ber gura Memê û Zînê. Bila di pê aşiq û sewdaliya re li darî dinyayê demi dewrana bigerînê. Lê ya de kî saxiya delêl bimigînê wezê pêdimê hersê aşê mala bavê min re benê li ber ava nisêbînê bila ser ber ji xwe re hilînê û dînê qurbanî kî jêl bavê min emînê di pê re wezê rakim kêra qelem teraşê bidimê qûrê zêran û mircana li baxşîş û li mizgînê heylo lahîlo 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 lahîlo. Lay lo lay lo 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 Beşera dilê min a bîka siwara lo wey lo lo wey lo. Dîsa Edilê bi dengekî bang kir ku delal te jînê la sîwara heya bînê. Lê yadê beht û qirarê Rebî alemê, yekî çelwek sala misinî avdazê rakê û hilînê li riyê camiya kav û çûngê xa bişkînê ji şêzdê Rebî alemê eniyê xa qul bê. Heger çavê xalê kevê li Edîla paşayê mila li becina bîkinî û nava kilîtan û kembera wê riyê camiyê şaş bikê devî xa bikiniştê û kinisiyê de bigerînê heyla lahîlo lahîlo. Lê yadê erê min got eger xortikî 14 salî bê riya mala bavê xanînê ye. Erê min got eger kalikî 78 salî bê wê sêv ra nake ji nav jiya û nenivînê. Lê yadê erê min got xortikî 14 salî bê. Erê min got eger xortikî aşiq û sewdalî bê wê di dev û bêvirê wî ra dakevin telaqê xwînê. Heger kalikî 78 salî bê seyr ra nake ji nav jiya û nenivînê. Heylo laheylo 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 lo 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 Beşera dilê min a bîka siwara laweylo laweylo. Wey bijî bijî. Ev bi xwe a derwêşê lê berî çêroka derwêşin e yan jî? Xwedê dewlişê evdî ye malê dibêjin em nizanim. Erê hîn dibêjî dema giş Stenbolê tên nizanim çi yanî hîn neketî şerê derwêş tê. Ev kê gotiye vaya? Eva bêj sê şano bavê Selah gotina. Bavê Selah çêkiriye. Bijî ji te re jî. Ka em rabin hêdî hêdî herin ji xwe re derkevin Eşrefiyê jî bînin herin cîk de rûnê. Kerem bike em bi hev dor herin. Bavê ciwan weke min ji te fêm kir te aboriya xwe ser erebakê tu kar dike di tarê Kurda de jî û li tarê Helebê jî tu diçû tê. Ti carî wilo tiştên bi te re çêbûn ge hineka hat tu nas kir got tu strana dibêjî ji te re gotin strankê ji me re bêje. Bi Xwedê pir derbas dê min re carekê êvar bû ez dihatim malê dihatim malê Eşrefiyê min yek destê xwe re kir Bi got ez teyara Şefî min got erebî got. Li min rî got na tu behrî rû te min got ya got ez çima li min red nakê ez ser Facebooka ez te re tehlîq dikim got. Wala min got nizam tu kî ye. Got ez ji herêma we me, ji Raco. Mero kêfxweş dibe yanî. Pir nas dikim mero. Ana herêma we. Efrîn ji xwe berê me gotî çar demsalê wê buhar e. Ez dixwazim hinkî qala gundê xwe bike, ew derdora we, hunermendê ku li wê de hebûn. Ji xwe mesela bavê Selah Miştî da wê ji bo tu firehî ser biştexile. Bes taybet ser gundê we, derdora we, hunermendê berê li wê dekê hebûn, çawa bûn, çiqasî hunera Efrînê parastin û tu jî yek ji wan ji xwe. Xwedê yanî Efrîn bi şeklan ê pir hunermend in. Ya yek jê kalê min hevalê Adîk bû, da tembûrê pêça. Bavê ciya min. Û dengbêjek hebû Rêber, Rêber hal Ewropa ye. Belê. Dengê wî pir xweş bû, stranê wî, dîrokek wî heye. Niha jî li Ewropa nizam ne sax e, întacê wî kêm e. Selametiya wî bî, selametiya wî. Pir dengbêjekî demî pêş bû yanî wê demê. Te Adîk dît mamoste? Wala bes carekî me dît yanî bes carekî me dît ez. Wekî dî kî hunermend li dora we hebû? Bavê Selah Deyn Alî ki rehma Xwedê lê be, bes dervê wî na. Hunermendê te te ew dîtin, tu çû cem wan misal bên Ednan Dilbirînê yan jî Elî Tico rehmetî. Ednan Dilbirîn cîranê min bû. Cîranê te bû. Ednan Dilbirîn hermeta min pir caran bû û bandora wî bi berî gî ew wî li min bû. Ez dixwazim tu ji min wilo tiştê tu zanibi li ser Ednan Dilbirîn şexsiyak çawa bû, hunera wî çawa bû, dan û stendina wî bi civakê re çawa bû. Ana hunermend gelkî giring e ku civata xwe di were qebûlkirin, nimûne xwe ser civakê nebîne. Ednan Dilbirînekî çawa bû rehmetî? Ednan Dilbirînekî pir besît bî û mutewazî bî. Yanî carekê em mala me nêzîk hev bû. Ez jî têm malê û bes min daye. Bi rastî yanî sekinî wek îstîdad dana teymen ji biralê xwe ji û ez zarok im sefî deha bûm yanî. Yanî min dît pir çavê de mezin bû. Yanî mana xwe însanekî hunermend e teqdîr dike, ê xêrî wî newe bû. Bes nefsa wan bilind bî kes xêrî xwe nabînin. Ev jî nexweşî yanî. Bes Ednan û bavê Selah jî bi vê rengî bû pir mutewade bû. Em tişkî ji ê Ednan Dilbirîn karin guhdar bikin. Ednan Dilbirîn. Yan zehmet ji te re? Wellahî zehmet e, min xwe amade nekir jî. Yanî tenê qetik bijî, tenê ji bo hema em wî bîr bînin. Efrîn hat û xwe xweş e. Heryê sor û qal û qirş e. Efrîn hat û xwe xweş e. Heryê sor û qal û qirş e. Xeber hatî ji yara min da. Dibên yara te ne xweş e. Xeber hatî ji yara min da. Dibên yara te ne xweş e. Yarê ez ê xwe tegînim Ger ez nemrim sax bimînim Yarê ez ê xwe tegînim Ger ez nemrim sax bimînim Nav li te kim gula salê Ez Ednanim dilbirînim Efrîna tu xwe me xweş e. Heryê sor û qal û qij e. Xeber hatî ji yara min da. Dibên yara te ne xweş e. Xeber hatî ji yara min da. Dibên yara te ne xweş e. Yanî evî mirovî dema ev stran çêkirib çi hestî bû? Ana tu dibêjî Ez wisa dilerizim tu zanî bi rastî jî yanî stranê Ednan Elbirî bi taybet eva Efrînê mere pê dihesê dikeve nav wê axa sor de, dikeve nav wan dara de, dikeve eşqekê de, dikeve evînîkê de. Ji xwe welatparêziyê qal nek yanî hemû stranê Ednan Dilbirîn ê gotin heta ê evînî jî gotine mere pê dihesê bêhna Efrînê jê tê û bêhna welatparêziyê. Te got ew jî hebû rêber jî hebû. Rêber yekî çawa bû? Yanî ez rastî bibêjim rêber ez nih ji devê te dibihîzim. Ji ber tu zanî berê ragihandin tune bû, ew tune bû. Tenê ê li herêma me pir dihat hezkirin di wê demê de. Ednan Dilbirîn bû yanî ew çawa te dibêjin sefîr li oxniyê. Ew jî bi rastî bû sebebek ku strana Efrînî û çanda Efrînî li heremê di were naskirin. Ew jî diriya Ednan Dilbirîn. Belkî berî wî rehmetî Cemîl Horo hebû, Elî Ticî hebû lê me nizanîbû yanî teva me digot Cemîl Horo Ji bakur re bi Eyşa Şan re û Mehmûd Guzel re û nizam bi Seyîdxanê Boyaxçî wan re tim stran digotin ew dikin me nizanîbû. Lê Ednan Dilbirîn xebera nav civaka kurdî li her çar parça de. Ez dixwazim tişkî ji ê Rêber jî guhdar bikim. Zehmetî heye? Na tune. Rêber stranek wî pir yanî navdar heye. Serê çiya sêve gihaye. Gotin û awaz ê wî ye. Gotin û awaz ê wî ye. Şêrîwana kurdî gotiye. Pira gotiye stran. Ez xwestî wê bêjim a bê demê di Koma Armanc de bû, kaseta di duya stran. Koma Armanc de bû. Koma Armanc erê. Ez karim stranê wî yek bêjim. Serê çiya sêvek gihaye. Te kerem bike. Li ser çiyan sêve gihaye, reng sor û spî bê nav dengaye. Li ser çiyan sêve gihaye. Reng sor û spî bê nav dengaye. Lê baxê jînê ew ya xuya ye. Xwîna şehîdan bi wê avda ye. Kurm kete sêvê perçak jê maye. Kurmê sêva me ew ya ji me ye. Kurm kete sêvê perçak jê maye Kurmê sêva me ew ya ji me ye Dijmin mezin kir ji bo dara me ye Dijminê nav me caş û kule ye Dijmin mezin kir ji bo dara me ye Dijminê nav me caş û kule ye. Ey Kurd û rabe tu meke nalî, derxe ji dilê xwe ev xem û ev kîn. Ey Kurd û rabe tu meke nalî, derxe ji dilê xwe ev xem û ev kîn. Dost û dijminan ji ser hev derîn. Rabe li jînê dara xwe bigîn. Pir hebûn milet wek me bindest bûn, lê wan rabû çand dara ser xwe bûn. Pir hebûn milet wek me bindest bûn, lê wan rabû çand dara ser xwe bûn. Avdan dara xwe bi riya pêş ve çûn, karkir û cotkar ji wan re pêşeng bûn. Avdan dara xwe bi riya pêş ve çûn, karkir û cotkar ji wan re pêşeng bûn. Ev bûne çend sal em mane binde, zarok bûne kal em nebûn serbest. Ev bûne çend sal em mane bindest, zarok bûne kal em nebûn serbest. Bihara me çû, bihar din hat, de gel û rabe em bikin xebat. Lê serê çiyan sêve gihaye, reng sor û spî bê nav dengaye. Lê serê çiyan sêve gihaye, reng sor û spî bi nav dengaye. Lê baxê jînê ew ya xuya ye, xwîna şehîdan min wê ava ye. Li baxê jînê min wê ava ye, xwîna şehîdan min wê ava ye. Ha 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 ha. Tu zanî ev bavê ciwan kom dema çêdibûn berê pir baş bû ku hunermend civandin û tiştê li cem wan derdixist. Lê tehda gelekî komê jî hebû. Kesî nizanib kî hunermend in. Yanî yek ji wan aniha mamoste Rêber yanî strana te got awazê wî û gotinê bi rastî jî pir balkêş in. Lê çima me nas nedikir? Ji ber kom bû bi navê komê derdiketin. Ev jî ki sedemek bû gi me gelek hunermend ji ê Efrînê nas nedikirin. Û bi sedan navê wî hene mamoste, bi sedan hene navê wî, ne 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 naskirî ne. Ne nas, yek jê tu bû. Yek jê tu bi xwe. Yanî ana gi mamoste Şerîf ji min re negota Behrî, ez nizanim Behrî kî ye. Yanî sazek xweş, dengekî xweş, dengekî resen, bi gelek hunermendê navdar re mayî, lê Behrî windayî. Yanî belkî dema vê de wê carkê tu derketibi ragihandinê ew jî yanî nayê wê wetayê her kes te nas bike. Ez bêm ser mijara xwe yanî herî dawî a giring. Tê gelekî bi rehmetî bavê Selah re mayî. Ez dixwazim tu ji min re behsa bavê Selah bikî hûn çilo bi hev re bûn, jiyana wî çawa bû, dema gi stran digot bi çi hestî digot, Dema dixwest awazekê çêke ya gotinan binivîsê, yanî çi tiştê ku li ser bavê Selah zanî û hûrgiliyê wê ne ez dixwazim ji te guhdar bikim. Bi xwedê bavê Selah hunermendekî bi erebî dibêjin nadir. Yanî yekî besît, yekî xwe nedidît ser kesî. Te çi bixwesta yanî ferhengek bû. Bi rastî piştî çû rehmetê em bi qîmeta wî hesîn. Ez pir vê re meşiyam. Yên li Şamê me vev re kar dikir, şuxulê înşaatê me dikir. Û musaqef bû jî yanî. Yanî di warê zimên de, di warê şi'r de, di warê muzîkê de musaqef bû. Yanî ew me yanî hin karê min nerî min ser bavê serayekî wekû me besît bes ne dagirtî bû hem hemû wara de. Wek me got yanî pir xwe rehet dikir ji ber hunerê we û tiştê din jî kesî xwe nedida ber mesela tescîlê gî bi wekî dibê bi bi perê xwe dikir. Kesî xwe nedida ber meselê. Yanî ez carkê zanim strana Delêl gotin wî salê heciz kir û salê jî saet heft sê xelas kirin strana Delêl tam gotin pişt re wayê tescîl dikir got wella bi xwe tescîl nebî. Ê ka wê hestiyê wî çû bîn yanî saetekê bistirê strana bêj Delêl û bê tescîl nebû û wer car îade kir. Yanî eva tescîla sûkê a îade ye yanî. Yanî ekîd ne ne wek a cara silef e. Ê feqîrî wê çi bike yanî wê cak din salê heciz ke, wê cak din hunermenda bînê ez bike dikelifê. Yanî yek din ji te re bêjim meselen strana strana Genc Osman. Genc Osman got stûdyo ki vir hebî û ka banê kirin got em ji te re tescîlê çê bikin. Rûniştin birove kirin esas birove ye ev strana. Got ka ez derim Libnanê bişorim werim manê em hesabê hunermenda bikin. Malekî ez bikim. Çû mehkê me hat û nişkir li a kaseta bavê Selah genc bi derketî ew birove bî wî wî dizî. Êsa kir bela bijî yekî bê çi feqîrî yanî. Yanî ne ne tecilê esasî ye ew. Yanî hunermendê me çiqas zehmetî dîtî. Walla zehmetî pir e yanî ew xas yanî wextê ge bi şeklekî mezbût li ser biskîne û strana meselen gênc û stran wele derê walla ji vê xweştir derket yanî. Kesinlikle. Ê dar wekî dibê pir ne û kes jî xwe nedide ber meseleyê. Bavê Selah ji çi hez dikir û ji çi hez nedikir? Bavê Selah yanî hezkirina wî ji Turas re bû. Pir strana Turas hez dikir. Kevne torê kurdî. Kevne torê kurdî pir jê hez dikir û wî jî ji diya xwe girtibî. Ji diya xwe girtibî. Diya xwe hunermendek ew yanî carekê ez çûm rehmetî Artax mezin bû. Ka em mirovê hev tên yanî. Pitika min ji aîla wan e. Ku hat bi Mervin te cara cara gotiye stran. Da rehmetiyê ji min re da Xelîlê Xazî. Ya bi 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 uslûbekî stran ne wek vê dengbêjina tev ve. Te vê belkî vê akademiyê xwendiye. Ê lilesef mixabin tomar nebû dengê wê û cem me jî Ne ev nexweşiya hemû hunermend e û yanî demek bû bi rastî jî hunermenda ez ji te re bêjim yanî ew bi belkî Cemîl Horo xwedî şans bû derket Bakurê Kurdistanê û derket cîn din tescîlên paqij derketin lê tu bê meselên rehmetî Elî Tico bibînê yan heta Ednan Dilbirîn jî heta ana jî yanî di vê wextê de ba Tiştê Ednan Dilbirîn wê bibana opera. Lê ne şenslî bûn. Ne şenslî bûn bi rastî jî. Heg ew be, heg Mihemed Şêxo be, heg evê dibin. Yanî di demekê de derketin bi hesreta Teyîbkê bûn gê stranê xwe ser tomar bikin. Lê tev wê zehmetê jî hunerek afirandin, hunerekî gelekî balkêş, gelekî balkêş. Tu ez tişkî bêj kerem bike. Bi Xwedê ez dixwazim spasîk mezin ji ew re bêjim. Ê Ednan û wê Ednan pêş xistine wek wê gotinê ji re dinivîsandin, awaz danîne wek ez zanim gotinê Perîşan û Xelîl Mihemed bûn. Yanî wek bê ewna cunûdul mechûl ne. Fêda wan jî pir li hunermenda dibê. Wê. Ê ew tim wisa yek zane yanî Navê yekî derdikeve bes nizanim bê çend kes li dora wî ne. Ew ê navî derdikeve ji xwe derdikeve ê din jî kê wisa dimîne incex ciwamêrkî wek te dirokê wilo ci axiftinekê de tişkî wan bi bîr bîn yanî mesela nimûne ana te got rêber rêber stûnek e yanî bi rastî jî jê hatiye te negote ez rêber nas nakim yanî di komê de bû kom derdiket bi tevahî derdiketin bi navê komê derdiket ew dikir. Yanî keda wî hinda dibû teqrîben Keda wî di komê de. Rast e. Di dawiyê de nama te ji hunermendê kurda re çi ye? Yanî ne tenê ê Efrîn. Nama te ji wan re çi ye, rîsala te? Rîsala min ji ya re in bi şert bi şeklekî durist li ser istimara xwe biskirin û bila yanî yanî bi erebî dibêjin nemeyanî. Yanî Winda nebe. Winda nebe û û bi şeklekî yanî resen dibêjin. Yanî misal di derê daweta wela bi stranê erebî û tirkî û derê eva ne li ya qîme ye. Gerek di stranê de kurdî bêjî, gerek yanî di malê de jî heta yanî pîrekek, zilamek stranek turasî ber zarok xwe berdin te çanda xwe parast. Yanî tu hefteyekê, heyvekê stranek kurdî ber zarokê xwe berdin te te çanda xwe parast. Eva li giya dikeve ne bes hunermend dike yanî heta misalê ne hunermend jî gerek. Jiyana malbatî de jî yanî zimanê xwe biparêze û parastina ziman ji xwe parastina her tiştî ye. Bavê Ciwan ez gelkî spasiya te dikim ku îro tu mêvanê min bû. Yanî dibe ji min re ê min bi xwe bi rastî jî kê tişkî balkêş bû. Yanî dengê te, rengê ku tu pê dibêjî ne tenê rengê Efrînê te gelek rengê din jî kê Tu dibêjî rengê Cizîrê jî û ê wekî din jî dibêjî. Kêfxweş bûm ku îro tu mêvanê min bû û bi hêvî me tu êdî xwe paş nexe. 20 sala te xwe paş xist bes e. Bê êdî tiştê li cem te tu nikaribî jî bid cîlê bi dû xwe de. Wa te got keça te li gîtarê dê wê hobik stranê ê Efrînê bi taybet ê Efrînê. Yanî tu bê ez ê wê ho bikim stranê bakur ê bakur hen stranê xwe bêjin. Efrîn heta ana sêr bê çanda wê windayê nexuyayê. Ev rastî ke eva ye zanê. Yanî zaroka wexta dema tu wan bînê strana Zeynebê bi ya Efrîn hat û yan jî bi sedê strana yê Cemîl Horo û Elî Tuco û Rehmetî Ednan û mal Elîyê Kopê ez ez tirsim ez nava şaş bêjim mala Hisnazî Bêtazî nizanim yanî bi seda hene dizanê. Heyfa wê çandê wisa wida here. Ev Dikeve ser milê ê wek te de givan tişta car dî bînin bîr bi cîlê xwîne bidin naskirin. Belê temaşevanê me hêja îro dîsa em hatin dawiya xeleka xwe ji bernameyê Stranên Welat ser ekranê Roj Ava TV. Mêvanê xeleka min îro hunermend, stranbêj Behrî Bavê Ciwan bû. Em îro li Eşrefiyê bûn. Eşrefiyê jî tarik ji tarê Helebê ye ew û Şêx Mesûd tarê Kurda tên naskirin yanî bêtir jî kê Kurd li wê dijîn. Spas ji bo Navenda Çand û Hunera Cemîl Horo ku van mêvana ji me re amade dike û pir kêfxweş im bi van mêvana. Spas ji bo kamêravan Rodî û amadekar Şerîf Ebhemed lê tev amadekar me ew kirî kamêravan jî li ser kamêrê ji carî arikariyê dike. Spas ji wan re, spas ji we re temaşevanê hêja heta ana hûn li ber ekranê Rojava TV bûn we li me temaşe dikir. Bi hêvî min ku sohbetek xweş bû îro digel bavê ciwan. Heta xelekek di we di xêr û xweşiyê bihêlim û hêviya vegera Efrînê bin. Bavê ciwan di hemû xelekê xwe de ez dawiyê mêvanê xwe tenê dihêlim, ew û temaşevan û strankê ji wan re dibêjin. Êm ez li vir xatirê xwe dixwazim, dimînin tê û temaşevan. Bi xatirê we. Le ane ane le ley. Le ane becine genc Osmanî mizrav le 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 daye ji taye nêrgize. Lê anê vecine genc Usmanî mizrave ji tayê nêrgizey Erkan û firqete bayê eşqê lê dixe diçelqe û diheze. Ê ne bila xiva vata li ku derê ne li ku derê li qeza xetayê li ber pela derê û dengizê. Ene genc bi reketî ji welatî de û bava ji Sîwazê. Erê hela rojike ji roja Rebê alemê. Ti balê xwe pê de li halê me bilmezê meraqê dila me ra dixe bi eletê bi merezê. Hela rojike siyar bi lez pê çawa Ti van nîşanê teresê Usmanliya bavê ji Umizê Siyar bi lez pê çal weriyê teka çayê mey Kurday Ez ê bibêm gencê mi biyim îvanê mi tu lê mi tu li qizê law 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 Ê de bajo de bajo bajo rê durê mi bajo gencê mi bajoy. Havîne havîne gencem havîne Havîne redirem havîne Ez a bibirînim qana dû piyê li min şikîne Birînên bi zengirîne Dinya dê digi felek e û felek jî fayîn e. Ez bi qurbana tiştik ji me re ranabîne. Ê li dawiyê ji me re rabîne gencê min a dirsê gaz xwestene û qalibik sabîne. Erê heger tu çiqas tay zengîn û xanedan bê kefenî tey xweste ye. Tu çi qasayî sefilî perîşan bê kefenî te yî cawa. Di navberê xêse û cew da serî min bi qurbana çar me telikin ne mejdîn law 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 law. Hê de bajo de bajo bajo rê dirê min bajo gencê min bajoyî. Lê anê anê lê ley. Lê anê dîsa vecine gencî mizrav lê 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 daye ji bakurî xeyzeranê. Lê anê vecine genc Usmanî mizrave ji bakurî xeyzeranê. Bila ji hesret û hwesê dilê min û xwînî kevir lê ketî ra hişîn bikira nekira li bajarî Şamê li mehelê Salihiyê nav kurd û kurmanca li hafê gok meydanê. Wey elay heçî dûr leqê di dila kevê li ber xwînê nefesê paşen dikişîne kurê kişandinê ji dest erzayînî mêrî kilê li ber candanê. Lê anê wextekî mir serî wî dan kêlika kevirî qebra tengitarî. Ene rebî alemê neke qilaqa xulxulê xucan û mila dengî Quranê. Lê anê wextê ehşer û mehşer qormîş bî. Herê bisekinê li hiziriya rebî alemê li ber sîratê li ber mîzanê. Lê anê wextê rû bi rûmikê da dikeve li hafê sêrî bisekine mêji sêrî da bi kelê. Erê wê çaxê Rebî alemê nekê bin sancaqê Şêx Seîdê kan mehrîm bê ji dîn û ji îmanê de baş û rêdûrê min bajo bajo gêncê min bajo.